Dubare dem baş guhdar û bînerên me, na mêvanê me têkîldarî mijara Sûriyê Aldar Xelîl endamê Desteya Hevserokatiya Giştî ya PYD'ê me re amade ye û bi xêr hatin. Spas dikim, xêredar bin. Na em destpêkê rewşa da herî dawî ya pêkanîna peymana 29ê Çileyê û mijara entegrasyonê dest pê bikin. Di vî warî de hûn dikarin çi ji me re bêjin, rewşa dawî hûn bi çi awayî dibîn? Wek hûn zanin yanî peymanek hat imzekirin di 29ê meha yekê de û li ser wê peymanê xebatek tê meşandin ji wê çaxê de heta niha. Di pêkayîna vê peymanê de hin gavên destpêkê hatin avêtin girêdayî mijarê leşkerî, girêdayî mijarên asayîşê, hinek mijarên sereke ên girêdayî hinek navendên girêdayî giştî Rêvebiriya Şamê ne wek mîna deriyên sînor û firokxane û bitrol evana tên pênasekirin wek navendên giştî ne, ne girêdayî heremê rêvebiriyên heremî ne. Lê ji bo rêvebiriya heremî yan jî em bêjin rêvebiriya Rojavayê Kurdistanê evaya gavên ji bo pêkanîna û meşandina vê peymanê hîna berdewam dikin. Lê di vir de dixwazim cudahiyekê bînim ziman yanî cudahî heyî di navbera Entegrasyona demokratîk ya ku em behs dikin û pêkanîna peymanê. Peyman pêvajoyek e, hinek ser hin xalan lihevkirin çêbûne, xebat tê meşandin em çawa xalên wê peymanê pêk bînin. Lê entegrasyona demokratîk ew e ku di vî welatî de ji demek dirêj wê bixwe çawa em dewletê qebûl dikin, dewlet jî îradeya vê herêmê qebûl bike û ev xebatekî demdirêj e, yanî ne tenê girêdayî xalên peymanê ye. Ev heya îca tekoşîneke demokratîk ji bo wê pêwîst dike û li ser wê ji xwe herdem jî tekoşîna demokratîk tê meşandin. Êdî em vegerin xala yekê. Di xala yekê de wextê peyman hat imzekirin jî hat gotin gi Bi salayî û berê jî me hertim tekezî ser vê dikir gi tu nêtekî me yî cudabûnê ji Sûrî tune yî û xêr û bêr yan jî di bin erd û ser erd û destkeftiyên yan tiştên gi dewlemendiyên vî welatî ne ewana ê tevayî gelê Sûrî ne. Wek mînaka sereke di nav de bitrol. Bitrol ne tenê ya heremekê ya tevayî Sûriyeyî û berê jî me digot wextê Lihevkirinek, peymanek bê çêkirin, bi rengekî xwezayî di nava vî welatî de wê ev mijara petrolê bibe girêdayî Wizareta Enerjiyê ya li Şamê û li ser vê li gorî peymanê ev mijarên petrolê hat teslîmkirin di ji bo wizareta pêwendîdar ta ku xebatên xwe bide meşandin û ev kar di bin berpirsyarîtiya wê re were meşandin û evaya ji xwe hatî dewrkirin û ew ana wek wizaret li ser vê xebatê disekinin, rêvebiriya xwecihî ya vir ew pêwendiyê xwe nema bi wê xalêtînî ji bilî para vê heremê dema ku çêbibe ji wir her wek muhafazeyeke Sûrî heremên din î Sûrî çawa para wan ji wan re tê şandin bi bi buhayekî diyar ku dewlet navendî diyar dike li gorî wê li heme hereman tê belavkirin. Ya duwemîn firokxane ne. Firokxane jî çê nabe ku firokxane bi rengekî wek xwecihî yan jî herêmî were meşandin. Firokxane jî girêdayî navenda firokxane yan jî desteya ezmanî ya firokxaneyan ya giştî ya Sûrî û li ser vê firokxaneya Qamişlo jî dibe tê girêdan bi navenda giştî ya firokxaneyan. Ya siyemîn deriyên sînor in. Çi deriyên sînor wextê ku bi derveyî Sûriye re hebin, ev deriyên sînor ê fermî bi rengekî xwezayî bi navenda welat re tên meşandin. Lê tiştên girêdayî rêvebiriya xwecihî ku xelkê heremê yekser ew birêve dibin, ew di nav de ne, evana mijarên peymanê ne û ku li ser wan xebat tên meşandin. Wek hûn dizanin di mijarê tenduristiyê de, mijarê zîraetê, mijarê Karûbarên civakî di van aliya de hinek gav hatin avêtin û berpirsyartî û rêvebiriyên van xebatan hatin diyarkirin. Li kêleka wê hinek xebatên din jî berdewam dikin û ji xwe mijara perwerdê berî vê daxuyanî jî hatin dan. Yanî komîsyonek hatibû çêkirin ji bo menahic ango mufredatê perwerdê ew dihatin amadekirin û ana jî kîtab tên kitêbê ku henin tên çapkirin û bi rengekî fermî ev xwendinên ku berî ana hatine kirin şehadeyên Rêveberiya Xweser û karnameyên ku hatine stendin tev bi rengekî fermî bi navê dewleta Sûrî ewana tên qebûlkirin. Li kêleka vê ji xwe xebatên ji bo fermîkirina zimanê kurdî ew tekoşînayê berdewam e. Her çixweysî biryarnameyeke bi navê Serokkomariyê derket û hinek gav di vî alî de hatibûn avêtin lê em me têr nedît yanî em dibînin kêm e. Hîna ji bo vê jî guftûgo berdewam dikin. Mijarê din aliyê leşkerî ew temam bûyî yanî îdî hêzên leşkerî wê li ku bin, hejmarên wan çawa erkê xwe pêk bînin di herêmê de prosedorên fermî yên dewletê tên meşandin û li ser vî aliyê xebatek tê meşandin. Lê pirsgirêkek hîna mayî ew pirsgirêk ji bo wê bi rastî guftûgo berdewam in û xuyanê yanî demê pêş gerek e ew jî bi rengekî ji renga çareseriyek jê re were dîtin ew jî mijara jinê ye yan jî em bêjin mijara YPJ'ê ye yanî jin di nava hêzê leşkerî de ew bi israr naxwazin hebûna jinê qebûl bikin lê YPJ jî û gelê me û nûnerên vê herêmê tev jî israr dikin ku pêwîst e hebûna jin were qebûlkirin. Ananek pêşniyarî hene ku li dewsa jin di nava artêşê de bi, di nava Wizareta Karê Hundir ango di nava hêzên ewlehiya hundirîn de wek hêzeke leşkerî bê ewkirin û ev vaya yanî hîna di guftûgoyê de yî di vê alî de guftûgo berdewam in. Ê wekî din mijarê giştî asayîşê jî hene. Ew jî heta radeyekê pêk hatine. Hinek tiştên wê yî teknîkî berdewam hîna xebat ser wan berdewam in lê ta alozî û pirsgirêk ser wan nîne. Lê hinek mijarê din hene hîna ew pêk nehatine. Hîna qaymeqam ango mudîr mentiqa ên mentiqeyên ku di Rojava de mudîr mentiqa nehatine diyarkirin. Mudîrê nahiyan Nahiye û beldê ku hene mudûrên wan hîn nehatine diyarkirin. Mudîriyatên din ên ji bilî ê ku me anîn ziman tev ewana jî hîna nehatine diyarkirin. Tevî ku ji demeke bi mehayê pir lîsteyên nava hatin şandin ta ku ew werin erêkirin lê hîna ji Şamê bersiveke erênî bi rengekî fermî nehatî ji bo erêkirina wê. Ji milek din ve ji bo ku ev xebat bimeşe di Lihevkirin ser vê jî hatibû kirin ku li Şamê nûnerên Rojava hebin. Yanî di hikûmetê de, di saziyên wê de, di mudîriyata de, di meclisê de, di hemû deverê de gerekê li gorî lîsteyekî ku hatî dan ji wan re ev du meh in lîste hatine dan feqet hîna bersivê wan jî nehatine dan û ew jî hîna ciyê guftûgoyê ne. Ew pêk neyên hinek xalê din jî bandor dikin. Yanî Mînak heger ev neyê erêkirin wê çaxê komîsyona a ku distûrê ango zagona bingehîn ya welat binivîsîne ew jî hîn diyar nebûye. Nûnerên Rojava wê tê de hebin yan na, hebin wê bi çi rengî be, wê peyman lihevkirin çawa çêbe di van mijara de hîna ev xalana yanî hebûna nûnerên Rojava di Şamê de hîna ev xal jî nehatiye tekezkirin. Ê wekî din hinek saziyê din jî hene êk me got li herêma me gerek vebûbana ew jî yanî soz hatibûn dan lê hîna giran dimeşe ev xebat wek mîna daîreyên girêdayî dadgehê û hiqûqê û ên girêdayî nifûsê, girêdayî eqarata di van aliya de hinekî gav pir giran dimeşin. Em bêvîn in li gorî pêwendiyê ku çêdibin, li gorî agahiyên ku tên ji me re Di van aliya de jî mimkun e hinek gavên erênî werin avêtin. Ev xalê min gotin tev girêdayî peymanê ne. Yanî em vê peymana ku em şer di navbera xwe de radiwestînin û em li gorî vê peymanê li ser parvekirina kar yan jî hevbeşkirina kar gimelhev kiriye em çawa xalê wê pêk bînin. Lê hemû tişt ne tenê ew peyman. Li kêleka peymanê em vê rastiyê dizanin di vî welatî de miletê Sûriyê, Ji 2011 di nav şoreşê de ye û miletê Sûriyê pir qurbanî dan, pir êş kişand, pir kes koçber bûn, pir kes jiyana xwe ji dest dan, pir kes pir bajar xerab bûn. Ev tev ji bo çi bû? Mane armancekî vê şoreşê heye. Armanca wê Sûriyeke demokratîk, Sûriyeke bi rûmet, Sûriyeke azad, Sûriyeke di nav gi edalet tê di pêş be, hemwelatiya azad tê di pêş be, gi hemû pêkhatî tê di werin qebûlkirin. Ji bo vê şoreş pêk hat. Ne tenê ji bo guhertina serokkomar yan jî hikûmeta wî. Rast e, hilweşandina rejîmê ew jî mere dikarîbê ji gavek erênî bû, yanî gavek ji gavên yan jî daxwazên şoreşê, lê ne tenê ew bû. Hîna şoreş, yanî mere karibû wateyek din bêje, şoreşa demokratîk ya Sûriyê wê berdewam bike di nava gelên Sûriyê de. Sûrî daxwaza mafê xwe dike gelê Sûriyê. Yanî rewşa pêkhatiyan wê çawa be? Di serî de wê Kurd, rewşa Kurda di alî zagonî de, doza Kurd wê bi çi rengî were çareserkirin? Yanî dema ku me peymanek di nav xwe de îmze kir, me şer rawestand, me hinek hevdû qebûl kir gem saziyên xwecihî yên rêvebiriya dewletê, saziyên ku temsîla dewletê dike em di nav de kar bikin bi hev re. Ev nayê wateya ku maniya hemû tişt qediya û Wê îdî welat tenê bi vî rengî bê meşandin. Û mijar ne tenê mijara heremê me ye. Ana li ber avê pirsgirêka elewiya heye, li Swêda pirsgirêka durziya heye, bi giştî Sûriyê de pirsgirêka suryanan heye, ya aşûriyan heye, ya ermeniyan heye û pêkhatiyê din jî heta sunniyên demokrat, sunniyên lîberal, sunniyên mu'tedil ew jî hîn pirsgirêkê wan berdewam in. Yanî di Sûrî de Pirsgirêka demokratîkirina Sûrî, pirsgirêka ewlehiya Sûrî, pirsgirêka aramiya Sûrî hîn nehatî çareserkirin. Ji milek din ve hîna Sûrî di pirsgirêkên aborî hene. Ma milet Ew cihekî girîng e yanî ez em ew mesela aborî de ji vê derê jî dest pê bikin wek mijara aborî. Berê Sûrî qîmetê xwe winda bike. Mijara aborî de em ji vê derê jî berdewam bikin. Niha we behsê kirê yanî peyman hat çêkirin bi taybet piştî dewirkirina deriyê sînor gumrikê ê Sêmalka ev hat nîqaşkirin di bazarê de bandora wê çêbû û dûvre herî dawî mijara a sotemeniyê ya petrolê ya benzînê ya mazotê buhabûna wê gel derket qada hê jî ev çalakî bênaber didomin ev çend roj in li pê hev çêdibin. Gelo Ev ê bi çi awayî bê çareserkirin? Yanî sedema vê hûn bi çi awayî dibînin û di vir de wê hûn çareseriyek bi çi awayî jê re pêşbînî dikin? Ana berî ku ev peyman bê imzekirin û berî ev şerê dawî derkeve, herêmên din î Sûrî çi xweys alozî û pirsgirêkên aborî û pirsgirêkên din hebana, Zêde bandora wan di herêmê me çênedibû ji ber ku herêmên me wek cuda dihat rêxistinkirin weke yanî esas hemû tiştên wir di hundirê herêmê me de ne yek bûn û rêvebiriya xweser siyasetek wê hebû ku nehêle nirxê pera jî bikeve û ji alîkî din ve nehêle ku tişt di piyaseyê de buha bibin Û pir tiştên ku di dest rêvebiriyê de bûn bi bi tişte bi bi fiyetekî pir erzan dadixist piyasê ji bo miletê me zehmetî nekişîne. Û mînaka sereke jê mînaka sotemeniyê bû. Sotemenî dema yekser di destê rêvebiriya xweser de bû. Rêvebiriya xweser tevî ku başqe dahatek wê tune bû, tevî ku destê wê teng bû jî lê dîsa herdem hestiyar bû li beramberî rewşa gelê xwe. Heger bê bîra we berî vê rewşê litrekî sotemenî em bêjin mazot ji litreke avê erzantir bû yan jî herî zêde bi qasî litreke avê buha bû. Paşê wextê pirsgirêk çêbûn îdî êdî êdî buha bû. Ji ber çi? Ji ber ku Rêvebiriya Xweser nevekirî bû li beramberî herêmên din ê Sûrî û krîz û pirsgirêka li herêmên din dihat jiyankirin, nikarîbû bandor li herêma me bike. Lê piştî ku ev peyman hat çêkirin û sînor hatin vekirin û hemû tişt wisa yanî bû beşekî ji Sûriyê bi rengekî fermî û piyasa wê hemû tiştê bû yek û di do ev berhemên sotemeniyê ku derdikevin, Îdî ne rêvebiriya xweser ango ne ji herêmê tê birêvebirin, ji Şamê tê birêvebirin. Îdî ew vê dibêjin, dibê li tevayî Sûriyê buhayê tişta çi bin gerek li hemû derê wek hev bin. Qebûl nekirin ku li vê herêmê cuda bi kêmtir be. Ji ber ew wê sowtemeniyê dibin û fiyet buhayê wê ew diyar dikin û bi wî buhayê hanê dadixin nava piyasê de. Ji ber vê îdî tişt buha bûn. Ne mijarên gumrikê de. Di dest heremê de ma ku em bêjin yên heremê wek hûn zanin yanî gumrika goberê dihat stendin bi rastî pir sembolîk bû. Lê ana ew dibêjin em dewlet in û di pergala dewletê di gumrika deriyê Libnanê çi be û deriyê Iraqê çi be û deriyê Urdunê çi be û deriyê Tirkiyê çi be wê wê li herema we jî vî rengî be. Yanî qebûl nakin ku gumrik cuda be yan jî buhayê tişta cuda be. Yanî tev dibî yek. Ji ber ku heremên din rewşa wan pir xerab bû, wextê herema me jî ji wan re vebû, êdî bandor li herema me kir û buhayê tişta teva hat bandorkirin. Bi rastî yani miletê me mafdar e, em tev jî bi vê dêşin. Yani ana çare çi ye? Çare ew e ku tevayê welat de bê erzankirin. Çare ew e ku em aboriya vî welatî pêş bixin, em yanî berhemên xwe çêbikin, em li bende rehma Biryarekê jî nemînin êdî deverekî ji bo ku ji van rewşa rizgar be divê dahatûyên xwe çêbike, divê berhemên heremî jî çêbibin û ev ê Şamê jî vê fêm bikin. Yanî heger xezîne vala be, heger perê wan tune bin, biryarê wan ne ser esasê ku tişta buha bikin ser pişta milet bixwazin qaseyê xwe dagirin. Berovacî wê gerek e Projeya pêş bixin, aboriyê pêş bixin, dahatûyekî ji vî miletî re çêbikin. Buhakirina sotemeniyê nabe çareserî, berovac wê krîzê mezintir dike û dibe sedemê ku alozî mezintir bibin û ev rastiya Gibîskadin min got isbat dike. Yanî hîna krîza Sûriyê çareser nebûye, hîna şoreşa Sûrî bi dawî nebûye. Me di beriya vê vê rewşê de heremên xwe bi rengekî wek serbixwe bi rê ve dibir. Dibe ku wek miletên li vê heremê jiyan dikin ji ber pir pirsgirêkan hinekî rehetiyek wan hebû. Lê ana rewş cuda dibe, rewş bi tevayî Sûriyê bi tê girêdan. Ev jî vê tekez dike gerek em tev bi hev re alîkar bin, bixebitin ta ku van tiştên kêm mane di şoreşa Sûriyê de werin temamkirin. Yanî em bi hev re piştgirî bidin hev ku Sûriyeke demokratîk were avakirin û Sûriyeke demokratîk bi vê hişmendiya ku ew pê nêzîk dibin nabe. Yanî ber û va cî wê ev dibe sedemê ku pirsgirêk û alozî hîna mezintir bibin. Anê de hatibû gotin wê karmendên rêveberiya xweser li cihê xwe bimînin, wê karê xwe berdewam bikin. Di vî warî de tu guhertinek çêbû gelo têkildarî vê tu agahî li ber destê we hene? Yanî tu karmendên rêveberiya xweser ji kar hatine derxistin, eger hatibe derxistin çend in têkildarî van hûn dikarin çi ji me re bêjin? Yanî rewşeke wisa guhertinê çêbûye? Ana di hemî karmendên Rêveberiya Xweser li gorî peymanê ew fermî dibin wek karmendên fermî yên dewletê lê xebata ku bikin xebat heman xebata ku berê bi navê rêvebiriyê dikirin. Yanî her yek di kîjan xebatê de bû heman xebatê bidimeşandin lê bi navê mudîrî yan jî saziya a wek wê a ku bi navê dewletê dixebite. Ê mudîrî û saziyên ku dest bi xebata xwe fermî kirine, karmendê wan çûn, yanî dest bi karê xwe kirine. Lê hîna hejmareke pir mezin ji mudîrî û saziya mane hîna dest bi karê xwe nekirine, yanî hîna fermî nebûne. Ew sazî ji wextê fermî bin, êdî li beramberî wê ke xebatkarên xweseriyê kî bûn, ewana jî bi rengekî xwezayî tevlê dibin. Tevî ku detayeke biçûk di vir de heye ew jî bê zanîn baş dibe. Xweseriya demokratîk peymana wê civakî hebû û li gorî peymana wê, li gorî nêzîkatiyê wê, pîvanên wê qebûlkirina însanan hinekî firetir bû, hesantir bû. Kîjan kesê ku bixwesta kar bike tenê karîba kar kiriba û daxwazî heba û xizmeta gel ji bo wî ermanc ba, dikarîbû têkeve nav kar. Lê ana dewlet pîvanên xwe hinekî cuda ne. Ê dewletê pîvanê wê, pêvanê wê şehada hene, pîvanê wê umir hene, pîvanên wê cuda cuda hene ku ewana jî dibi sedem ku bandorê li hineka bike. Yanî hemî navên ku rêvebiriya Rojava dişîni Şamê, ewana jî li gor me bala xwe dayê hinek nava jê radikin. Yanî hineka bi hiceta ku umrê wan bûye umrê teqaud, Hineka jê dibêje vara şehadê wan nizanim bi car kir merselê xwendinê dikin pirsgirêk. Lê dîsa jî. Komîsyona a Entegrasyonê li ser van mijara disekinin û dixwazin bi wan vê bidin fêmkirin. Yanî hinek însanê me erê belkî ew şehadeyek ew behs dikin dest wan tune be lê tecrîbeya wan, xibra wan ya pratîk ya ku bi sala kar kirinê têrê dike ku karibin van kara bi rê ve bin û yanî heta ji ji wan tê ji van komîsyon û rêvebiriya xweser ki karibin bêlin hemû karmendên wan di nava kar de bimînin. Paşî girêdayî entegrasyonê pirseke yê pir ez dibihîzim yanî wek fikar jî tê ziman niha hûn we got hêzên eskerî entegrasyona wan temam bûye niha hûn jî dişopînin bi taybet serokê Amerîkayê Donald Trump gelek cara ban Ehmed Şera dike dibêje wî li dijî Hizbulayê bidim şerkirin beriya wê jî ev gelek nîqaş bû destpêkê Tom Barak weşandibû dema ew bir Amerîkayê Ehmed Şere wê çaxê weşand got wê wê di van şerane de cî bigire, di şerê Hemasê de cî bigire, di şerê Hizbulayê de cî bigire, wê biçe şerê Spay Pasdaran de cî bigire, Heşt Şeabî de cî bigire. Niha pirsek ev ev tê yanî ji ber ku gelek cara jê re dibêje ez ê li dijî Hizbula bidim şerkirin, xelk vê dipirsin yanî wê di vir de hêzên Kurdî ciyê xwe tê de bigirin an na? Ana ev hêz li gorî peymanê hêzên herêmê ne, hêzên Rojava ne yanî. Û erka wan parastina herêma xwe bikin. Peyman wisa ye. Lê dixwestin digotin perwerdekirin yanî hinek pîvanên artêşê hene, hinek perwerde ji bo aliyê mîhenî, aliyê meslekî girêdayî saziyên dewletê perwerdê wê pêwîst e. Ji ber vê ev qewet dema ji herêmê derket ji bo ku wê perwerdê bîne demeke kurt perwerda xwe bîne veger herêma xwe. Yanî ti erkek wê yî ku li gorî peymanê her li deverek din şer bike tune ye. Lê di herêma xwe de, di vê herêmê di wextê êrîşek ser vê herêmê çêbibe, wê çaxê erka wî yî ku vê herêma xwe biparêze. Peyman bi vî rengî ye. Heger hinekî din tiştekî cuda bixwazin têxin rojevê yan ew bikin, ew ya ti agahiya me jê tune û ez bawer nakim tiştekî wisa were qebûlkirin. Baş. Baş e ez hinekî wek peywendiyên Rêveberiya Xweser xebatê wê dîplomasiyê jî van rojana di rojevê de bû. Fermandarê Giştî Hêzên Sûriya Demokratîk destpêkê derbasî Hewlêrê bû. Li wir rayedarên Herêma Başûrê Kurdistanê dît û dîsa nûnerê Amerîka yê hem li Sûrî hem li Iraqê hem sefîrê wê Tirkî Tom Barak dît. Dûvre derbasî Ewropayê bûn. Ew Hevseroka Daîreya Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed li gelek welatên Ewropayê jî geriyan. Gelo têkildarî vê tu agahî li ber destê we hene ya jî we ev bi çi awayî nirxandin? Ji vir tu encam derketin ya jî çi encam derketin? Yanî em ev hevdîtin ne hevdîtineke bi navê dewletê yan bi navê saziyeke dewletê yê bi qasî ku bi navê rêvebiriya vê de ye û berê ev têkiliyana hene û naskirin jî hene û ji mafê vê herêma Rojavayî ku nûnerên wê, berdevkên wê, kesên ku bi navê wê tên naskirin têkiliyên xwe bi her kesî re çêbikin. Têkiliyên dostane, têkiliyên pênasekirina kam gihiştine çi qonaxê, çi li pêşiya me ye, çi çêdibe. Wextê ku em di welatekî de jiyan dikin pirsgirêk tê de hene, rewşa mijara entegrasyonê di rojevê de ye, di herêmê de aloziyên mezin hene. Dema ku yanî ne şert e şerê li dijî DAIŞ'ê hebe heta tenê tu têkiliya bi hêzên derve re çêbike yan jî ne şert e tu wezîrek bi heta têkiliya çêbike. Rêxistinek jî, partiyek jî, miletek jî kî dibe bela bibe ji mafê wî ku yanî têkiliyê xwe bi her kesî re çêbike. Lê ne ji ma yanî ev xebat nekirî ku here bi navê dewleta Sûriyê here tu peymana îmze bike. Tu xebatek wilo nehatî kirin. Lê hevalên me bi rengekî xwezayî ji bo danasîna pêvajoyê û ji bo rewş zelalkirin û her wiha rewşa herêmê jî diyar bê çawayî ji bo van û him jî em tevgerek in xwedî têkiliyên pir berfire ne bi hemû beşên wê leşkerî jî û partiyê siyasî û xebatên xweseriyê yanî evana tev tune nabin îro jî û sibe jî û demê pêş jî û her dem jî têkiliyên xwe bi her kesî re berdewam bikin. Baş e ji bo yanî bi taybet dema peywendî tê gotin her tim dewleta Tirk jî tê pirsîn yek ji hêzeke sereke ye li Rojhilata Navîn û gelek tişta jî bandor dike. Di dema niha de ji bo peywendiyê rêveberiya xweser li gel dewleta Tirk hûn bi çi awayî dibînin asta wê hûn bi çi awayî dixwînin hûn rewşê niha bi çi awayî dinirxînin? Ana wek hûn zanin li Tirkiyê pêvajoyek di rojevê de ye û Serok Apo li Îmraliyê bi dewleta Tirk re pêvajoyek dayî destpêkirin û di bin navê Aştî û Civaka Demokratîk de. Wek pêvajo em hêviyê me ev in ku bi ser keve bigihêje encamna ku rê li pêşiya şer û pevçûnê ku bi sala dirêj kiriye rê li pêşiyê bigire û ya herî giring ge ew vetoya Tirka li ser Kurdan bê rakirin Êdî Tirk bi çavê dijminatiyê nêzîkî Kurdan nebin, ber û vacî wê em jî ew jî li vê herêmê ne, em jî gelên vê herêmê ne û em dikarin bi rengekî aştiyane bi hev re jiyan bikin. Herdem bala xwe bidê li Rojhilat jî, li Başûr jî, Rojava jî û ji xwe li Bakur kî bixwaze silavekê li Kurda bike, herdem Tirkan pêşiya xwe dibînin. Tirk veto bi kar tînin û dikin pirsgirêk. Heger ev pêvajo li Bakur pêş keve, ji bilî mijara çareserkirina pirsgirêka Kurd li Bakur, wê rê vekil pêşiya ku ku Tirk jî nema bi wê dijminatiya ha nêzîk bin û ev wê bibe alîkar ku hinek pirsgirêkê me ku ana gi carna dixetimin bi Şamê re bi bi cînê din re bin, dibe ku ev bibe alîkar jê ku ew xetimandin jî werin derbaskirin. Bendewariyê me jî ev in, heger bi rastî ew pêvajo bimeşe, wê çaxê wek Rojava jî wek tevayî gelê Kurd di herêmê de em naxwazin di rewşeke dijminatiyê de bin beramberî dewleta Tirk, berovacî wê wek gelekî, wek miletekî cîran di nava aştî û aramiyê de têkiliyên bi vî rengî pêş kevin wê hîna baştir be bi taybet Heremên me deriyên sînorî di navbera me û Tirkiyeyê de ne, di navbera me û Bakur de yanî û pir tişt bevdû bandor dibin û heger têkiliyeke aştiyane baş hebe çêtir e ji ji rewşên tevlihev û binakok. Ji ber ku di nava aramiyê di wextê têkilî çêbin ez bawer im û ev e ji bo gelê me jî û gelê Tirk jî ji bo herduwa jî û ji bo tevayî gelên Sûriyê jî wê baş be. Baş e em hinekî berê xwe bidin navmala kurdî, yekrêziya kurdî, yekhelwestiya kurdî di li ji bo Sûriyê, ji bo Rojavayê Kurdistanê di Nîsana 2025 an konferansek hat lidarxistin a yekrêzî û yekhelwestiya kurdî. Piştî wê gelek nîqaş çêbûn. Yanî gelek kesa gotin şande hilweşiyayê, hineka gotin konferans hilweşiyayê. Piştre behsa avakirina lêvegereke kurdî hat kirin. Di vê derbarê de hûn dikarin çi ji me re bêjin? Niha rewş bi çi awayî ye? Bi nav sazîbûneke bi navê Lêvegera Kurdî di rojevê de ye. Eger di rojevê de ye ev ê tiştekî bi çi awayî be û wê kengî bê avakirin? Bi rastî ew şandeya Kurdî tedî ew jî di pêvajoya diyaloga bi Şamê re hat çêkirin bi armanca ku dema ku guftugo li ser doza Kurd bên kirin ev şande Maf hat dan jêr û hat erkdarkirin ku bi navê Kurda hevdîtinan bi Şamêr bike. Lê ew pêvajo wek hûn dizanin ev şer derket û pêvajoyeke cuda hat jiyankirin. Lê dîsa ew şande em diparêzin. Heta berî çend rojan me bi hevalên xwe di nava şandê re name şand me got kam hevdû bibînin, em civînekê çêbikin, em binerin kam çi bikin. Ê rast e, wextê hat avakirin bi armancekê bû, lê dîsa em karin bicivin, em pîlansazîkê deynin pêşiya xwe, bê ji niha û pêv em çi bikin. Ew biraderên me ne amade bûn, yan dervê Rojava bûn û hîna em bende ne, wextê bên em ê civîna xwe li dar bixin. Lê li kêleka wê Pîlansaziyek me yê din jî heye. Van di rojên pêşiya me de eger pirsgirêkek cuda dernekeve, em ê partiyên kurdî yên Rojava tev civînek xwe li dar bixin. Di wê civînê de em dixwazin hinek rewşê binirxînin û em çi bikin, çi nekin. Yanî mijara guftugoyê em di nav xwe de bikin wê ne tenê di sînorê şandeyê dimîne. Şande cuda. Gerek e ji xwe û civînên xwe çêbike û nirxandinekê bike. Lê partiyên din jî dervey şandê ew jî civînek me li pêş heye û di wê civînê de em dixwazin him rewşa derbasbûyî binirxînin û her wiha heger pêşniyarî û nerîn hebin ji bo pêvajoya pêşiya me li ser wê jî em bibin xwedî pîlansaziyek. Yanî ev civîna hûn behsê dikin ê kengî wê bi çi awayî wê kom bibe, em ê kengî karibin bişopînin wê tam çi ava bikin? Yanî ana civîn amadekariya wê tên kirin heger wek min got pirsgirêkên teknîkî yan cuda dernekevin. Sibe na di sibe gerek bê lidarxistin. Lê dema ku hemû tiştê wê temam bûn wê agahî bê parvekirin ji raya giştî re. Di wê civînê de yan tiştekî tenê partî tên vexwendin û ev partî em guftûgo dikin ka em rewşê binirxînin û him jî çi çêbûye di vê demê de em agahî bev dûr parve bikin. Yanî civîneke xwezayî yan jî civîneke asayî ya partiyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê ye. Baş e yanî herî dawî ev tayînkirinên endamên parlamentoya Sûrî de hinekî pirsgirêk derketibû. Hinek partî bi navê xwe ketin wan tayînkirinan rûmî partiyên Kurdî bi piranî ev rewş boykot jî kirin. Rewşek vî rengî awartej derket tê de ENKS jî hebû, endamên şandeya hevbeş a Kurdî jî hebûn. Niha wekî parlamenter hatine diyarkirin. Ev ê bi çi awayî bandorê lê bike gelo? Yanî di vî warî de, di civînê de, di tevlîbûnê de yan jî ev eger ava bibe lêvegerek di vî warî de wê bandorekê lê bike yanî vê rewşê hûn bi çi awayî niha digirin dest? Bi rastî hêviya me ne ew bû, hêviya me ew bû ku wisa yanî Şam nikaribe hêza Kurda perçe bike û me ji hevdû vedize. Lê hat kirin. Em wê bi çavê wê mijarê tenê li merselê binerin wê çaxê em me re nema kari silavê li hev bike. Lê em me zêde nekir pirsgirêk, me got em li hev rûnên, em nerînê hevdû jî guhdar bikin, em hicetê wan biradera jî guhdar bikin çima ev tişt kirin. Tiştekî ne baş bû lê ne dawiya dinyeyî jî yanî mirov dikare dîsa Çareserî ji pirsgirêka re deyne. Mirov dikare hîna li pêşiya me pêvajoyên pir giring hene. Ji bo kêmaniyekî yan şaştiyekî ku ji terefekî hat kirin em hemû tişî li gorî wê tenê şîrove bikin wê çaxê hêviyên karê hevbeş namînin. Ji ber vê em zêde me ew nekir pirsgirêk bala xwe bidinê heta niha jî me tenê me Wek rexne me got yanî şaş bû gerek wilo nebûba. Lê me nekir pirsgirêkeke bingehîn ku bibe sedem em li hev rûnenên yan jî em nerînê hevdû guhdar nekin û bi hevdû re parve nekin. Em li hev rûnên. Wextê em li hevdû rûniştin em karin vê mijarê jî binirxînin, em nerînê xwe hevbeş derxin li beramberî ne tenê ev mijar. Pir mijarên ku werin munaqeşekirin hene. Bila em berî bûyeran zêde tişta hukm nekin. Tiştê çû hat kirin. Lê hinek tiştê din jî bên kirin hene û hinek divê heta vê mijarê bi xwe de jî hîna hemû tişt temam nebû. Hinek gavên ku gerek werin kirin yan jî mijarên ku em bi hev re munaqeşe bikin hîn hene û pir xalên din î Ê ku girêdayî doza Kurd in, girêdayî yekîtiya Kurdan e, girêdayî em çawa bibin xwedî siyasetek li beramberî van israra Şamê ji bo navendîbûyînê, ji bo inkarkirina Kurda yan jî nêzîkatiyên kêm ji Kurda re perçekirina Kurda li beramberî van, incex em bi hev re bibin xwediyek helwest û bi hevdû re munaqeşakê berfireh bidin meşandin. Baş e niha em wek dem di demeke nû re jî derbas dibin. Gelek tiştê em fêr bûne jî diguhere. Di vî warî de gelo ji bo kar û xebatên PYD yên di vê demê de yên di dema nû de em ê tu guhartinekê bibînin kar û xebat em ê bi çi awayî bibînin di vê dema pêşiya me de ji bo bi taybet PYD'ê? Bêguman PYD ji xwe demê kongra wê jî nêzîk dibe lê pêwîstiya me bi nirxandinekê ji nûv de heye. Lê bi rastî me hîna wek rêvebiriya PYD ev xal, pîlansaziya wê û detayên wê bi hûrgiliyan hîna me bi dawî nekirî munaqeşeyên xwe. Ji ber vê ez ê nikaribim ana tiştekî yekser ji we re bêjim. Lê a ku ez bêjim ev e, Bi guhertinên ku di herêmê de çêdibin û rewşên nû ku derdikevin, em hertim wek hereket, wek partî vekirînin ji bo em li gorî pêşketinên demê rewşa xwe binirxînin. Kêmaniyê ku çêbûne çi ne, hesabê wê jî bidin û rewşa ana jî binirxînin û sibe gerek em çi bikin, em wê jî binirxînin. Ana vana tev di rojeva me de ne. Em navxweyî di van munaqeşe dikin. Lê wê çi bibe, bi çi rengî be evana Incax demê pêş wextê ku di encamê munaqeşeyên me yên nava PYD'ê de wê çaxê bên gotin. Lê a herî girîng ev e, em. Wextê guhertin çêdibin, wextê rewşên giştî tên guhertin, em vê girîngiya wê dibînin ku gerek e em jî rewşê xwe di ber çavar derbas bikin. Herdem wek xwe tişt namînin. Mere baş hesab bike rewşa berê çi bû, çi hat guhertin û li gorî guhertina çê bûyî gerek em çi biguherin. Di van detayan de guftûgoyên berfireh hene û pêwîstiyê wan jî heye û ez bawer im di vî alî de em wek tevger herdem vekirîne ji bo guhertinan. Baş e herî dawî tiştekî ku me ji bîr kiriye û hûn girîng dibînin lazim e hûn bibêjin eger hebe hûn ê li ser zêde bikin eger hebe em wê jî bigirin û bi vî rengî xatir ji we bixwazin. Spas dikim. Bi rastî yanî ji 2011 ve em şoreşekê din meşandin. 2012 nozdeh Tîrmehê di şoreşa Rojava pêk hat. Nozdeh Tîrmehê nêzîk jî dibe. Ji ana de ji gelê me re nozdeh Tîrmehê pîroz dikim. Gerek e em nozdeh Tîrmeha îsal bikin sembola serkeftina şoreşê û di vê cejna hanê di bikin wek cejnekî ku destkeftiyên ku çêbûne em biparêzin. Ne ji nozdeh Tîrmehê ba ana em tune bana, ne ji nozdeh Tîrmehê ba miletê me nedat parastin, herêma me nedat parastin, ev dibistan çênedibûn, perwerde çênedibû, jiyana me wek bi vî rengî heta niha nedihat û herî giring di Sûriyê de wê Kurd tune bana dema ku xelkê ji xwe re desthilatdarî biguherta û çi kiriba kesekî behsa hebûna Kurda jî nedikir. Îro roj destkeftiyên pir mezin dest me de hene. Erê rewşên neyînî jî çêbûn, erê êşek mezin jî çêbû. Heta ana jî hîna esîrê me hene, şehîdê me hene. Em me pêvajoyek zehmet derbas kir. Lê em ji bîr nekin destkeftiyên me yî pir mezin jî hene û ya herî giring şoreşa jin meşiya, rêxistinbûyîna civakê pêş ket. Zimanê zimanê dayikê zimanê kurdî bû zimanê perwerdehî, şehadeyên me hatin qebûlkirin, pergalek me yê parastinê çêbû, hişmendiyeke şoreşa demokratîk li gel me li pêş ket û em herêmê me jî heta niha hatin parastin. Di van salan de ne ji vê şoreşa nozê tirmeyê ba, dibe gogana li bajarên me, li gundên me kevir ser kevir nemava. Ana belkî hemû derê destê DAIŞ'ê û êdin û êdin ba. Bi saya şoreşa nozdeh Tîrmeyê îro roj ana televîzyona wê jî heye. Bi saya wê ana ez jî wer diaxivim. Bi saya wê ana miletê me tevî van zehmetî û zora ku gem di nav de lê bi saya vê şoreşê îro roj em hene. Lê bêguman miletê me jî vê rastiyê dizane û em jî vê dibînin ge ev têrê nake. Pêwîstiya me heye em asta xwe yê tekoşînê bilindtir bikin, xebata xwe yê tekoşîna demokratîk pêş bixin, mafê gelê xwe misoger bikin. Rojavayê Kurdistanê berê jî min got û ana jî dibêjim rastiyek e, Rojavayê Kurdistanê heye, Rojavayê Kurdistanê wê bibe pêşengê şoreşa demokratîk di Sûriyê de. Rojavayê Kurdistanê nûnerê şoreşa demokratîk di Sûriyê de û şoreşa demokratîk heger wê di Sûriyê de berdewam bike wê bi saya Şoreşa nozdeh Tîrmehê bi bi saya destkeftiyên Rojava bi. Li ser vî esasî ez ji gelê me tevî jî reca, hêvî, daxwaz dikim ku em ji niha ve xwedî li destkeftiyên xwe, xwedî li xwîna şehîdên xwe, xwedî li esîrên xwe, xwedî li birîndarê xwe, xwedî li li hemû destkeftiyên Şoreşa Rojava em derkevin û em ji niha de jî şoreşa bîrayîna Şoreşa nozdeh Tîrmehê li tevayî gelê me pîroz dikim. Baş e. Endamê Desteya Hevserokatiya Giştî ya PYD'ê Aldar Xelîl em gelekî spasiya we dikin û tevlî bernameya me bûn û bersiv dan me. Ez jî spas dikim. Silav û rêz. Ser çava.